Li bajarê Qamişloyê Kurdistana Sûriyê hejmarek rêxistinên civaka sivîl xwenîşandanek li dijî êrîşên Tirkiyê ser Efrînê li dar xist. Di xwenîşandanê de 32 rêxistinên civaka sivîl beşdar bûn û sloganên şermezarkirina êrîşên Tirkiyê banga yekrêziyana mala Kurdî. Her wiha daxwaz ji civaka navdewletî ji bo destêwerdaneke bilez hatin bilindkirin. مشاركته اليوم المنظمات. Rêxistinê sivîl ê Qamişlo em daketine vê seknanê em namekê digêne dewletê cîhanê ku nû besa xwîna Kurda bi erzanî herê xurt miletê Kurd Miletekî hij aşitiyê dike, hij mirovatiyê dike. Gelek cara miletê Kurd berevanî ber miletê cîhanê hemkî kir ber DAIŞ re û em dixwazin îro namekê digêne miletê Tirk, Tirk jî qebûl neke miletê wê rabê didê hikûmeta wê. Me wek rêxistinê civaka sivîl îro em civiyane ji bo em Banga me ji wa kesê navdewletî re ev bêdengiya navdewletî ku çêbûyî ser êrîşê ku li ser miletê Kurd li Efrînê tê kirin. Ev êrîş wek dibêjin miletê Kurd gişt pê mistehdefi ne bes ê Efrînê doza Kurdî tê istihdafkirin, netewa Kurdî tê istihdaf.